Hinek sunnetê ku di wextê Esra Seadetê de pir zêde dihatin kirin, piştra însana tek kirine, hindik bûne, em hinkî behsa wan sunnetê Resûlullah dikin. Mexsed ji sunneta ew tiştê ku Pêxemberê me sallallahu aleyhi we sellem kiriye em wê qesd dikin. Ve mînel leylî Yek ji wan şevlimêj e. Fetehecced bihî em jê re dibên teheccud. Kurmancî em dibên şevlimêj. Ji xeyrî ferza ku meriv 5 ferz limêjê xwe ku meriv tam kir û bi şev piştî ku meriv qederekê raket û hê şar bibe a ji wê re em dibên limêja teheccud a. A ew limêja ku tê kirin jê re dibên teheccud. Ew teheccud ew sunnetekî bû esra seadetê de heta dewra tabiîna jî heta zemanê me jî tê kirin. Yanê her çi kêm dibe. Ji bo kêm dibe em hinkî faydê wê dixwazin bêjin. Resûlê Xuda Celle we Ala divê ji pêxemberê me re Aleyhîsselatu wesselam, Divê we mînel-leylî fetehecced bîhî, bi şev teheccud bike, şevlimêj bike, nafîleten leke, zêdetir ji te re, fezîla wan, xêra wan daha zêdetir, zêdetirî ferza, ew ferzê Xuda te ser te ferz kirine, ji xeyrî wan, ji bo ku ew bûn xêrekî zêde ji te re. Esa en yeb'eseke Rebbuke meqamen mehmûda, ji bo ku Xwedayê alemê Rebbê Celle we Ela te bigerîne meqamê mehmûd. Meqamê mehmûd meqamê şefaetê ye. Ji bo ku Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem ji me re şefaet bike Dibêje ji tehecuda bike. Netîce, pişt re Xwedaya alemê ji bo ku ew ê ji pêş de dawa Îslamê ew bibin, gerek însan xwe hazir bike. Ev haziriya hanê jî bi şevlimêja însan daha quwet digire, manewî quwetekê destekê digire ji bo ku wê çaxê rehet rehet emrê Xwedê teblîx bike, musîbet û belayê hatin serê wî li qarşî wan sebir bike. A di sûreyê Secde de divê tetecafa cunubuhum anil medaci'i yed'ûne rabbehum xewfen we teme'a. Kêlekê xwe ji ser yataxa ku ser raketîne bilind dikin. Yanê xwe jê dûr dikin, bilind dikin. Yanê bi şev radibin li mêj dikin. Gaznî Rebbê xwe dikin ji tirsa ezabê, xewfen ji tirsa ezabê Xweda, yanê ji Xweda re îbadet dikin, li ber Xweda digerin, li ber Xweda digerin ji tirsa ezabê Xweda we teme'en û umîda cennetê de. Demekî şevlimêj dibe sebebê çûyîna umîda cennetê jî. We mîmma rezeqnahum yunfiqûn di dewama ayetê de Xweda Teala dibe mayê ku me riziq daye wan hinkî jî înfaq dikin. Ew sedaqa Xwedê ferz kiriye li wan, zekata xwe jî heqî le didin. Netîce şevlimêj Pir muhîm e dînê me de. Em di zemanekî wisa de ne ku em ji însana re divên kuro limêj bike. Şev limêj ji xwe nake, îca biye ku limêja ferz bîle nake tek kiriye meazellah ku biye tarîkusselat yanî misteheqê xezeba Xwedê biye. Halbûkî Quran dibêje. Fexelefe min ba'dihim xelfun hinkî hişkolekî wisa derketin, hinkî pişt re derketin. Eda'u s-salate limêj zayi'e kirin. Wettebe'u s-şehewati bûn tabi'ê şehwetê xwe fesewfe yelqewne geyya ji niha pê de ew ê herin geyyê. Ne walkî cehennemê de ye ew ê herin wê. A di vir de tê fehmkirin ku sebebkî çûyîna cehennemê tarikselatî ye. Ji bo wî qasî misliman gerek zêde limêjê miqate bin, înca baxusûs ku eger Ê ku parîkî ev ku wan zêde be, qene rewin şev limêja bikin, vê sunneta Resûlullah sallallahu aleyh ve sellem îhya bikin. Hedîsek ji diya me Aîşe radiyallahu teala anha rîwayet dibe, gotiye, Enne nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem qalet Inne nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem qale, Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gotiye, Selasun hunne aleyye ferîdetun, Sê tişt hene ew li ser min ferz in, We hunne sunnetun lekum ew ji we re sunnet in. El witru we siwaku we qiyamul leyl. Yek witr e, şev li mêjê piştî li mêja îşa ji rek'etekê heta 11 rek'eta. Însan ji xwe re çi kir adet wê bike. Exleb ana xelqê me Mislimanê ana exleb sê rek'eta dikin êvarê û hê radikevin. Ku bi şev rabûn temam kirin 11 rek'et ne ela. Û yek jî şev li mêj e. Û yek jî sîwak e sîwak. Ev darikê mîswakê ku meriv devê xwe dide ew jî pir muhîm e. Ji wî qasî Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî we sellem di hedîsekê de divê lewla en eşuqqa ala ummetî eger ne meşeqqet biba ser ummeta min. Ebû Hureyre hedîsê riwayet dike. Ebû Hureyre bavê psîkoka Ebdurehmanê kurê Sexr e. Xuda jê razî be. Navê Ebdurehmanê kurê Sexr e rokê psîk dihe çîlgê psîka dihe pêşa wî de wine biriye Resûlullah Eba Hurreyn got dît ku de çî bavê psîkoka îndî li wî de navê wî ye Ebû Hureyre ew li kunye li wî awayî lê çêbiye. De înca Ebû Hureyre divê gotiye Resûlullah gotiye ku lewla en eşuqqa ala ummetî eger ne zehmet ba li ser ummeta min. Leemertuhum bissiwaki inde ma'a kulli salatin, min ê emrê wan bikira bi limêjê li ber wextê şew bi sîwakê li wext çiqa rabûna ser limêjê min ê bigota gere hûn îlla devê xwe sîwakê pêxin. Melûm e însan di devê xwe de nefes dide distîne. Ew oksîjena ku bistîne bi dûr de diçe poza here karbondioksîd ji dev de dertê devê însan mîkrob digire. Û Îslam jî ehemiyetê dide paqijiyê. Ya eyyuhel muddessîru qum feenzîr we rabbeke fekebbîr we thiyabeke fetehhîr. Wextê Resûlullah re dibêje sallallahu aleyh we sellem rabe însanan bitirsîne ji ezabê xwe û tezîma Rebbê xwe bike û cilê xwe jî paqij bike. Yanî Îslam emrê paqijiyê dike. Înnallaha yuhibbut tewwabîn we yuhibbul mutetehhîrîn. Ê ku pir tewbe bikin Xweda ji wan hez dike, ê ku pir temîz xwe xwey kin ji wan hez dike. Ê însan nefesa ji bo wî dev da çe tê nefesa wî dev paqij namîne, paqijiya dev jî pir muhîm e. Ana dixtor jî dibêjin divê siheta însan Li aliyê deve hinek cixare însanê cixare dikişînin bînin nexweş devê wan tê diranê wan zer dibin nexweş dibin me'dê mirov ji wan çe yanê ew jî îşaretê ku yanê îslam îslam dînê paqijiyê ye ji bo wî qasî Resûlullah divê eger ne meşeqqet va ser ummeta min min ê emrê bike bi sîwakê destbar her ew kê. Huzeyfê kurê Yeman radiyallahu teala anhuma dibêje, anhu dibêje, Kana Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem iza qame minen nevm yeşûsu fahu bissiwaki. Gotiye, wextê ku Resulullah ji xew rabû miswak bi devê xwe dixist. Devê xwe miswak îstimal dikir. Ew jî hedîs Buxarî û Muslim riwayet dikin. Yek jî ja di cemaetê de wextê ku em limêj dikin ev ku ev korona morona çêbû nexweşîn çêbû xelk tirsiya xwe bide kêleka hevdû înca ji hev dûr ketin. Ji hev dûr ketin ev jî bû muxalefeta sunnetekê wê sixê mazeret bû. Hinek alima fetwa dan ku ji bo ku hûn ji hev evê kêleka te nexweş be ji bo ku tu jê negrî xwe hûn dikarin ayrî arî wiha fire ji hev dûr kevin. Feqet anha elhamdulillah ew ravî ye ew ew musîbet ji nava me ravî ye înca gerek misilman wextê li me jî sefê xwe rast bikin dîsîplîn bin bi sewq û îdara wan tam saxlem be wextê ku An Cabir radiyallahu teala an binî Semure radiyallahu teala anhuma Cabirê kurê Semure, Xwedê ji wî bavê herdu razî be, herdu jî sehabîya Resûlullah ne, divê xereca eleyna Resûlullahî sallallahu aleyhî we sellem, divê Cabir divê Resûlullah sallallahu aleyhî we sellem rokê ser me derket feqale ela tasuffûne kema tasufful melaîke, çima hûn namin sef weke melaîke sef sef dibin, xwe din keleke hevdu, înde rebbîhima li ba Xuda, Fequlna ya Resûlellahî ve keyfe tesifful melaîke? Me got ya Resûlê Xwedê melaîke çawa sef sef dibin xwe didin kêleka hevdu? Qale, Resûlullah got, Yutimmûne sufûfel ewwele ve yeterasewne fîs-seffî ve yeterassûne fîs-seffî Gotiye sefê xwe ewil tije dikin û ev ê din jî wiha didin rû hevdu. Terasî ev e yanê weka ku Kevirê ku mirov bi hewa deyne wiha hevdu weka qubbe hevdu digin wiha hevdu kelepçe dikin. Înca heta eshabê kîram divên ku Resûlullah sallallahu aleyh ve sellem di esnakî de dibêje ku Hezretî Enes dibêje zanî divê Resûlullah sallallahu aleyh ve sellem gotiye gotî uqîmetis sela li mêj hat kirin. Feeqbele aleyna Resûlullah sallallahu aleyh ve sellem got cihê Resûlullah berê xwe oha li me vegeran. Bi şû de vegeran. Feqale eqîmû sifûfekum got sefê xwe rast bikin. Ve terassû bi hev de xwe bizelqînin, xwe bigihînin hevdû. Fe innî erakum min weraî zehrî ez ê paş de jî we dibînim. Ev ji xusûsiyeteke Resûlullah ye sallallahu aleyh ve sellem. Resûlullah çawa ji pêş de dît, ji paş de jî Xwedaya alemê ew îhsan pê kiribû. Ve kane eheduna yelzequ Menkîbehu bi menkîbî sahibîhî wextê ku di rîwayetek Buxarî de dîsa dibêje milê xwe bi milê hevda hevalê xwe de kir û we qedemehu bi qedemihî lingê xwe jî lingê milê hevalê xwe de kir û ha bi heva dizelqin tam dûr disekiniyan. Ev jî ji bo ku Îxtîlaf nekeve nabeyna misilmana. Ev ya pir muhîm e yanê ev dûzkirina sefa çunkî Ebî Mesûd rediyallahu teala anhu dibêje divê kana Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem yemsehu menakîbena fîsselatê Resûlullah dest xwe ha bi girmilê me dixist dûz dikir dilmêjê ve yeqûlu îstewû we la textelîfû digot sefê xwe rast bikin ek nekin îxtîlaf nekin Yanê hinek pêş de hinek paş de nemînin. Xwe bigihînin hevdu û hesabê xwe rast bikin. Fetextelîfe qulûbukum ji bo qelbê we ew ê îxtîlaf bikeve kê. Çawa ordîkî sefê wê dûz dibe ev ê eshabê kîram jî di cemae xwe di limêja bi cemaet de wisa dûz dibe. Anha di camiyê de hinek hene ciyê xeta çêkiriye. Hinek misliman xwe didine hevdu ine hê jî hinek xwe sistayî dikin. Heta di rîwayetek hedîskê de heye, Resûlullah di vê wextê ku ev valayî nava we de be, şeytan dibînin weka karika bizinê wê li kêle wê nava we de dikeve nava we. Ji bo ku şeytan nekeve kî însana îxtîlafa wan çê neke, gerek misliman pir ehemiyetê bidin wî sunnetî jî.